Wekû her sal li tevaya deverên Kurdistanê xelkê amadekariyên cejna Newrozê dikin, ji ber ku li cem miletê Kurd ev cejne cejneka neteweyî ye. Li deşta Mosil û li qeza Şêxan xelkê evê deverê wekû hemî deverdariyên Kurdan wê berheviyên xwe dikin ji bo hatina cejna Newrozê. Li dor evê çendê hawlatiyên deşta Mosil wesa bo Dengê Emerîka radigehînin. Em hemî Newroza xwe dikeyn xoşî û wêdî û hemî jî dikeyte bo pêşmergê me singê ceb singê cebhê parêzê xakê me dikin. Lewa em wisa dilxweş în ewro em Newroza xwe dikeyn dilxweşî. Ev îda Kurda ye, dejna Newrozê ye. Îdeke diyar e, cil wextê cil û bergê Kurdî ye. Alema qestê me diket û em cilkê Kurdî bo xelkekê çêdikeyn û bo minaseba û bo biçîne Newrozê û biçîne seyrana. Cudayî nîne em xir birayê têkîn û em xir aîleyê xwe û malê xwe em gelêk çîne seyrana û rûtnîn û dawetê dikeyn û bes pa noke jî em çek em ê di ewekê de înşellah Rebbil Alemîn vê ser miletê Kurd sivik ket û ser xir mileta û xweşiyê bidete me û dinyayê xirê jî. Cêwaziya di navbera cejnên Newrozê ku berî hatina çekdarên DAIŞ bo ser bajarê Mosilê û derdorên wê û cejna îsal hawlatiyên deşta Mosil wesa dene diyarkirin. Rengê Newrozê îxtîlaf hebû ser îsala. Reng, alem ya kêf bû ya xweşî bû, îqtîsad ya baş bû, coreke gelekê baş bû. Bes îsala îqtîsad çirekê tesîr li aware kir, la xelkê menteqê xwe kir, la deverê Hewlêr, la Kurdistan giştî. Qur'anê berê ferq bû gelek yanî berê heke heke tu hat bûye dikana min ve barê te hebîtin yanî an de hindî zîham bû maşallah min ke tu bîn gelek ferq e. Xwedî bereviya we rastî gelek asas e ne wekî her sal e. Yanî evê evê ew diyê qeyran e rastî. Yanî tu cara wekî vê salê me nedîtiye. Yanî hereke zeyîf e, kes nayê sîka. Yanî rastî gelek as hereke jî nîne li Şêxanxirê. Berhevî ji bo cejna Newrozê wê têne kirin li deşta Mosil. Belê bi goreyî gotinên hawlatiyan ku ev cejne dê cêwaztir bîtin ji cejnên borî. Ji ber krîza darayî ewa dom kirî li Herêma Kurdistanê û şerê çekdarên DAIŞ hember hêzên Pêşmergeyê. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, qeza Şêxan.